Digel hatina werzê havînê, zêdetir xelk qesta melevangehan dike ji bo encamdana melevaniyan. Em bizanîn ev melevangehe çend pêgiriyê bi rênmayan dikin. Lijnên çavdêriyê çawa seredana van melevangehan dikin û rênmayên wan çi ne ji bo van melevangehan. Çavê me yê lê wek me darib em ê li vêrê û xilaskirina wekî dibêjin cihêla şebaba çiku gelekê tên melevaniya nizanin. Nizanin şindeka ve vêrê erd ê yê nizm e dê xwe lê dendê derkevêt yê kîr em û gavkê tîne derê. Xwedê paqijiya melevanga şindoxa geleka paqij e. Wekî dibêjin mistemir av çite ser. Rojane mistemir av çite ser û isbu'ê isbu'ê carekê jî guherîna avê am sêşembo em dikeyn. Licne geleka razî ye bele. Avayê geleka paqij e. Licna saxlemiyê çavdêriya melevangeha me diketin û wan testa dibete mixteberê. Eger av ya pêtivî bî bête bedilkirin em fewrî axiftina we bi dilekê mezin wergirtin û em avê diguherîn. Seyda me merahilet me merahilet teftîtê diheyn ku tête paqijkirin. Ewil car şilayê siyane me siyane û şilayê mihendisit me ve tête paqijkirin bi rêka hindek filtera û bi rêka UV tête paqijkirin û daxilî mezbehê dibîtin bi rêka bi rêka mizexey anku matora. Me li vê rê jî me me kaptenê teyn, me misaedê teyn, me munqidê teyn. Elhemdulillah ve maweyekî dirêj e senteriyê vekiriye û çi hadîse û anku çi metirsî li ser jiyana kesê nîne. Me li merkezê Dihokê me 17 melevangê ten lijnen me rojane derdikevin. Seredana melevangê dikin mefroze her melevangeyekê rinmay saxlemî hemî tê de cibecî kirîbin. Ekîd rinmay saxlemî girîş aveka saxlem, sihiyat hebin, ser şû hebin, Kulor kirî bin, teqîm kirî bît ew ava û wek rênmayê silametiyê kesekê taybet wêrê hebît bo mesela haletet xwe dine kir xendeqînê. Ne şert e çend roj carek yanî dîf haletî eger biçin mesela lîcan bibînin aveka pîs e û fewren vê dibite guherîn. Bes ewana sîstemê sîstemê manzoma kamile hey filter û teqîma hey hey vê carekê têne guherîn. Belê çar pêncek me siza dayîn pê gir nebûne bi rênmaya me siza. Siza çi ne? Kujmekê pare yan jî dergehê wê dayê xîn bo sê çar roj.